بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار، سڵاڤێت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن، ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن. خودێ تەعالا ژیەمەدا جارەکا دیتر ئول هەفتیەکا نوی ژ بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام گەشتینە هەڤ. ئەڤرۆ ژی چەند خەلەکەک چەند دەقیقەیەکە ال خزمەتە هەڤاڵێ پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئەوێ کو چەند خەلەکەکە ئەم دگەل دا و ئەڤرۆ هەکە خودێ تەعالا حەز کەتن دێ ئەخیر خەلەک بیتن خەلەکە هەفتێ و دیماهیکەیە ئەم دگەل دا ئەو ژی کو ئیمامێ عەلیە خودێ تەعالا جێ ڕازی بیتن. ئەڤرۆ هەکە خودێ حەز کەتن لەحەزاتێت ئەخیرێ نەێ ژیانا ئیمامێ عەلی ئەم دێ بەحس کەین و دێ پەند و شیرەتا لێ وەرگرین. بڕاستی هەکەر ئەم دگەل ئیمامێ عەلی بین و دگەل ڤان سەحابیەت خۆشتڤیەت پێغەمبەری بین هەر ئەکەر هەر ئێکیش وانا یەعنی چەندین خەلەک دگەل دابین دیماهیک نایەن چونکی هەند مرۆڤێت یەعنی یەت ڕاست و یەعنی ئەو مرۆڤ بوون کو پڕاستی قورئان لەسەر ژیانا خۆ تەتبیق کرد مرۆڤێت ڕەبانی مرۆڤێت قورئانی بوون لەوما یەعنی ئەکەر دەقیقاتێت وانە لەحەزاتێت وانە هەمی پەند و شیرەتن بەس دەڤێ کیفایەت کەین و ئەڤرۆ ئەخیر خەلەک بیتن ان شاء الله. ئەڤرۆ کە خودێ تەعالا حەز کەت دێ بەحسێ ئیمامی کەین لەحزا ئەخیرێدا و ئیهتیماما ئیمامی ئەپ نڤێژێ کانێ ئیمامێ عەلی خودێ تەعالا ژە ڕازی بیتن چەند ئیهتیمام ئەپ نڤێژێت دا. تەبعەن ئیمامێ عەلی خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیت ئت خەلەکا بووری دا مە بەحسێ وی کرد دەما کول سەردەستێ ئیبن مەلجەمی وەختێ دا کو چیتە نڤێژا سپێدێ ئیمام دا چتە نڤێژا سپێدێ الخەو ڕابوو هشیار بوو ڕابوو دەرگەهێت ماڵت سەحابیات قوتان ڕابن ڕابن هلۆن وەختێ نڤێژێیە دا بچینە مزگەفتێ دەرگەه دەرگەه دا قوتیتن ئیمام خۆ دا گازی وانا کەتن. ئەو مە گۆتی ئت وی وەختی دا دا چیتە ڕێکێ بۆ مزگەفتێ ئینا جەماعەتێ تیرۆرستە تیرۆرست بەلێ ئەوێت کو دوژمنێت دینی دوژمنێت ئیسلامێ دوژمنێت عەدالەتێ دوژمنێت دادپەروەریێ بەردەوام محاوەلاتا تکەن کو مرۆڤێت عادل مرۆڤێت دادپەروەر بێنە تیرۆرکرن و بێنە کوشتن. هەروەکی بەرێ ژی اتخەلەکن بەرێ دامە بەحسێ ئیمامی کرد دەما کو جێ پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات و سەلام نڤستی چەوە پیلان هاتنە دانان کو ئیمامێ کو پێغەمبەر عەلەیهی سەڵات و سەلام پەرلەمانێ قوڕەیشیا وەختی خۆ بڕیار دا کو پێغەمبەر بێتە تیرۆر کرن ئەو بوو ئیمام جهێ وی نڤست. ئێ ئەڤرۆ ژی ئیمامی عەلی ژی تەبعەن قوتابیەی قوتابخانە پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات و سەلام لسەر ڕێبازا پێغەمبەریە ئەو ژی لازمە ڤێ ڕێکەیدا بچیتن. ئێ بەری وی ژی عومەر الفاروق خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن ئیمامێ عومەر خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیت ئەف ئیمامێ عادل ئەها مرۆڤێ دادپەروەر چەوا تێنە تیرۆر کرن ئیمامێ عومەر ژی هاتە تیرۆر کرن ئەو بوو نوێژێدا ئەها ئەو ژی هەرت نوێژێدا هاتە لێدان و هاتە شەهید کرن ئیمامێ عەلی ژی یەچیتە نوێژێ نوێژا سپێدەیە یەچیتن پڕێکێ ڤە ئیبن مەلجەمی ئەو بوو شیرەک شیرەکێ ژەهر کری ئەل سەرێ ئیمامی دا و ئیمام ئێ خستە وێرێ. ئەو بوو ئیمام خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن جەماعەتێ هەلگرت و برە ماڵ ئەتڤان لە حەزاتادا شیرەکێ ژەهر کری یێ لێ دای سەرێ ویێ دای و دزانیتن مسۆگەر یێ کوشتنێیە و دێچیتن بە سەحکەنێ ئیمام ئەتڤێ لەحزێدا چ دبێژیتە چ دبێژیتە ڕەعیەتێ، چ دبێژیتە خەلکی، چ دبێژیتە کوڕێت خۆ، چ دبێژیتە جەماعەتا خۆ، چ شیرەتا لوا دکەتن؟ کەرەم کەن دا ببینین شیرەتا ئیمامی. بەلێ بینەرێت ڕێزدار، شیرەتا ئیمامی ئەڤەیە، ئەدبێژیتە دەوروبەرێت خۆ، بێژتن هەڕنە مزگەفتێ، هەڕن نڤێژێ بکەن، هەڕن بلا نڤێژا جەماعەت نەچیتن، کەرەم کەن هەڕن هەڕن نڤێژێ بکەن نڤێژە هەوا های ژێ هەبیتن بەلێ هەوا های ژێ هەبیتن نڤێژ نەچیتن ئەوی تەبعەن. Ev kuştine bo sebebê hendnê, ev lêdane bo sebebê hendê ku ew neşêtin biçîte mizgeftê û nivêjê biketin. Belê îmam yê şîreta li wa diketin hewe şiyar bin, nivêja hewe ya spêdê neçîtin cemaet. Herin, herine mizgeftê nivêja xwe timam ken, nivêjê biken, paşî werneve. Boç nivêj? Bo hende îmam îhtîmamê bi nivêjê didetin? Boç hende bisurman îhtîmamê bi nivêjê diden? Bo sehabiyet Pêxemberî eleyhîmusselatu wesselam bo hende îhtîmama we bi nivêjê? Umer el Faruq, Îmamê Umer jî di nivêjê de şîr lê hate dan, xencer lê hatine danan, yanî hate kuştin, şehîdkirin di nivêjê de û nivêja xwe nebirî, qet'e nekir. Û komeka sehabiya digel wî de li pişt wî hemî êk êk têne şehîdkirin û kes nivêjê nabirîtin. Bo hinde, bo hinde digel nivêjê, bo îhtîmama wan e bi nivêjê. Ji ber çi? Sirra nivêjê çi ye? Ezameta vê nivêjê çi ye? Bo yanî îhtîmama wan e hinde ya pêxemberî ya sehabiya bi nivêjê ye. Belê bînerê rêzdar. Taban nivêj giringiya xwe ya heyt di Îslamê de. Nivêjê îhtîmameka mezin ya heyt Îslamê de. Ev nivêje Îslamê ya danay ruknê duwê piştî şehadê, kelîmetu şehade, eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah piştî wê nivêjkirine. Nivêj rukna duwê ye di Îslamê de. Heker nivêj nebîtin yanî heta êvarî bêjê şehade bîne. Kêr nayêtin. Lazim e yanî ruknê duwê bête tetbîqkirin ku nivêje. Ev e yanî giringiya wê ev e xala êkê. Xala duwê giringiya nivêjê di Îslamê de ev ye. Ewil tişt roja qiyametê Xwedê Teala muhaseba mirovî diketin. Pisyarê ji mirovê bisurman diketin ev ye pisyara nivêjê tê lê hête kirin. Heke nivêjê nivêjê te dirist bên Ya dîtir ehwen e. Belkî Xwedê Teala yanî mirovî efî ketin sera tiştê dî. Bes eke nivêşt mezbît bin. Bes hema ewil pisyar ji te hate kirin û te nezanî û te cewaba wê berhev nekiribû, Xwedê Teala rehmê bi me biketin. Ev e ya duwê. Ya sêyê, xala sêyê, giringiya nivêjê di Îslamê de ev e, bi rastî nîşaneyek e. Mirovê bisurman, mirovê mutteqî Ji mirovê yê yê yanî ne mutteqî cuda diketin. Her wekî Xwedê Teala dibêjîtin ve yuqîmûne selate yanî li wesfê wan mirovêt mutteqî dibêjîtin ew nivêja xwe bi cih tînin, nivêjê dikin, nivêjeka mezbî dikin. Ya çarê evê ye xala çarê giringiya bêjin giringiya nivêjê evê ye Her kesek nivêjê parêzîtin, îhtîmamê bi nivêjê bidetin, ev e dînê xwe yê parastî. Û her kesek îhtîmamê bi nivêjê nedetin û nivêja wî ya parastî nebîtin, bi rastî dînê wî jî yê parastî nabîtin. Xala pêncê giringiya nivêjê dê li vêrê diyar dibîtin, heger nivêjê çend qedir dilê mirovî de hebîtin, Mirovî çend behr di Îslamê de hebîtin, dê li dîf hejêkirina wî bo nivêjê bîtin, dê li dîf hejêkirina wî bîtin kanê ke ew çew çawa nivêjeka bi diristahî diketin. Yanî heke nivêjeka bi diristahî biketin, heker heş nivêjê biketin, ev e behra wî di Îslamê de ya mezin e û Xwedê Teala jî dê heş wî Renge mirovî ketin. Heker heş nivêjê neketin, nivêjê neketin, nivêjê qedrekê wisa li dev wî nebîtin, bi rastî ew mirov yanî li dev Xwedê Tealê ji de mirovekê bi rêz nabîtin. Xaleka dîtir ya giring eve ye ehemiyeta nivêjê di Îslamê de eve ye, eve nîşana nivêj nîşana hejêkirina Xwedê Teala ye bo ebdê wî. Yanî heker mirovek nivêja xwe bi rêk û pêkî biketin, bi rastî Xwedê Teala teqdîrek bo wî mirovî ya hey rêzê lê digirîtin û nîşana hindê ku ev mirove jî teqdîra nîmetê di Xwedê Teala diketin û yanî dizanîtin ku Xwedê Teala gelek nîmet yê digel wî kirîn. Giringiya nivêjê her wisa di Îslamê de eve ye, Xwedê Teala nivêj yê li ser bisilmanan ferz kirî û yê gotî lazim e di hemî halekî de, di hemî wez'a de nivêj lazim e bête kirin. Di seferê de bî, il mal bî, il şerî bî yê nesax bî, şer nebît, aştî bîtin. Her wextek bît, xwe yanî. Tu neşey pê ve ji pêr ve bikey lazime pirîniştî ve. Pirîniştî ve neşey bikey lazime piştê ve. Li piştê li ser pişt neşey lazime bi herekatê çavî. Bi çavî neşey lazime dilê xwe de. Bi dilî jî neşiyay Xwedê Teala li te nagirîtin. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Yanî Xwedê Teala emrê bi surmana kirî di hemî haleta de lazime nivêj bête kirin û nekirina nivêjê çi wexta de yanî mumkîn nîne. Eve lazim yanî dibînîn îslam çend îhtîmamê bi nivêjê detin. Lewa îmam jî yanî heta li hevatê di exîrê ye. Şîr yê li serî hatiye dan yê dibêjte cemaetê nivêjê bikin. Herin nivêja hewe neçîtin. Her wisa Nivêj, hendîke nivêje yanî bi rastî Pêxemberî aleyhî selatu weselam bi serahet yê gotî ew nivêjê neketin, yanî yê gotî kafir e. Bêjtin inne beyne reculi wel kufri we şirki terku selat, rewahu Muslim. Navbeyna mirovî û navbeyna kufrê de û navbeyna şîrkê de nekirina nivêjê. Heke mirov nivêjê neketin ferqa mirovî û mirovekê muşrif ku mirovekê kafir nîne. Yanî mirovê Nivêj neker çi ferqa wî û ferqa wî nîne. Ma ew jî wekî wî ye bes yanî her duk nivêj ranakin. Îzen yanî eve nîşaneke bo mirovê bisurman ku bi rastî mirovê bisurman cuda diketin ji mirovê xeyre bisurman. Îzen bînerêt rêzdar mirovê tarîkussalat ew ê nivêj raneketin ê di îslamê de bi rastî Yanî Pêxemberî aleyhî selatu weselam yê dane ew mirov kafir e, nayete şîştin û her wisa nivêj ser nayete kirin û li meqbera bisurmana jî de goristana bisurmana nayete veşartin û her wisa ew mirov mîratî jî li mirovê xwe nagirîtin. Yanî mirovê nivêjneker mîratî mirovê xwe nagirîtin eker mirovekê wî bimrîtin çi mîratî lê nagirîtin û kes jî mîratî li wî nagirîtin belkî mala wî dê wî dê bo beytulmala bi surmana çîtin. İذا ehkam gelek in ehkamê fiqhî ku ser mirovên nivêjneker tatbîq dibin ev li cihê xwe de li kitabê fiqhî yê hatiye behskirin. Eve giringiya nivêjê bû bînerêt rêzdar lewma dibînîn bi rastî yanî sehabiyet pêxemberî û pêxemberî aleyhî selat weselam gelek gelek îhtîmama we bi nivêjê ya zêde bû yanî xwe li hezatet exîrê jiyanê jî de wana îhtîmam bi nivêjê de yanî kerem ken da sehkeynê yanî erê tu dizanî ku Xwedê Teala Ew mirovê ku nivêjê neketin Pêxember aleyhî selatu weselam bêjtin la tutreku selatu muteammiden fe innehu men tereke selate muteammiden feqed beri'et minhu zimmetullahi ve resulih. Yani ew mirovê nivêjê neketin Xwedê Teala beraeta xwe ji wî diketin. Beraeta xwe ji mirovê nivêj neker diketin. Yani miroveke bi rastî wekî me gotî yani Pêxemberî aleyhî selatu weselam ema yê dane rêza mirovê Kafir. Û her wisa Pêxember aleyhî selatu weselam wekî me gotî dibêjtin beyne reculi we beyne kufri terku selat û me gotî mirovê nivêjneker li meqbera bisurmanan naête veşartin. Yanî eve hemî nîşanê di hendê ne ku bi rastî nivêjê yanî ehemiyeteka zêde ya hey di îslamê de. Û her wisa bînerêt rêzdar madem ewil tişt bîtin nivêj ku Xwedê Teala Ewil tişt mirovî li ser muhasebe diketin roja qiyametê. Îden ya hindê ku mirov cihê hindê ku mirov îhtîmameka zêde pê bidetin. Û her wisa ew mirovê nivêjê neketin roja qiyametê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjîtin, dibêjtin men hafaza aleyha ey selat kanet lehu nuran we burhanen yewmel qiyame. Ewê ku îhtîmamê bi nivêjê bidetin, nivêjê biketin, ev nivêje dê bo wî bîte nûr, ronahî, dê bo wî bîte delîl roja qiyametê. Wa men lem yuhafiz aleyha lem yekun lehu nûrun wela burhanun wela necatun we kane yewmel qiyameti me'a Qarûne we Fir'ewne we Hamane we Ubey bin Xelef. Ewê nivêjê neketin roja qiyametê dê heşra wî digel van mirova bîtin. Fîr'ewn û Haman û Qarûn û çi mirovê zalim û sitemkar û xirab e, Dê heşra mirovî ew mirovên vêjneker dê bi rastî digel wan bîtin. Û her wisa ew ê nivêjê neketin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjîtin mirovê nivêjneker Xwedê Teala we dibêjîtin Qur'ana pîroz de dibêjîtin kullu nefsin bîma kesebet rehîne îlla ashabel yemîn fî cennatin yetesaelûn anil mucrimîne ma selekekum fî seqer. Fî cennatin yetesaelûne anil mucrimîne ma selekekum fî seqer qalû lem neku minel musellîn. Îzen heşra mirovêt yet mirovêt nivêj neker digel mirovêt mucrim dê ête kirin. Yanî ev mirovêt xudan îman li beheştê de dê pisyariş vana ken erê bo hîn bo çûne cehennemê de bêjin qalu lem neku minel musallîn em mirovêt nivêj neker bûn me nivêj nedikir ji ber hindê em hatîne cehennemê de. Îzen sebebeke ku mirov digel mirovêt mucrim û tawanbar heşra wî roja qiyametê bête kirin. Her wisa Xwedê Teala emrê miroviyê kirî ku yanî nivêje bi cih bînîtin. Bêjtin hafizû ale selewatî we selatîl wusta we qûmû lîllahî qanîtîn. Emrê Rebbanî ye. Emrê Xwedê Teala ye. Lazim e mirovê bisurman madem îman bi Xwedê û pêxemberî û Quranê hîne lazim e vî fermanî bi cih bînîtin li hemî haleta de û li hemî wextan de. Ya xala exîrê bînerê rêzdar li îhtîmama nivêjê li vê rê dê diyar bît. Pêxember aleyhî selat weselam et lehezatêt exîrê di jiyana xwe de yanî sehkene Îmamê Elî di lehezatêt exîrê de, Îmamê Umer di lehezatêt exîrê de ku eve qutabiyêt qutabxana pêxemberîn aleyhî selat weselam. Pêxember di lehezatêt exîrê yê jiyana xwe de çi dibêjite min? Dibêjtin Es-selah, es-selah we ma meleket eymanukum. Nivêj, nivêj, hîn îhtîmama xwe bi nivêjê biden. Heweha ji nivêjê hebîtin. Îhtîmam bi nivêjê biden. Nivêja xwe bi diristayî bikin. Lewma îmam jî, Îmamê Elî di lehezatê di exîrê de dibêjite sehabiya îhtîmamê bi nivêjê biden. Nivêjê bikin. Çunkî hindîke nivêje wekî Îbn el-Qeyyîm, Xwedê Teala jê razî bîtin, di kitêba xwe di kitêba xwe de dibêjîtin, Es-salatu culbetun lir-rizq, hindîke nivêje, nivêj rizqê mirovî zêde diketin. Hafizatun lis-sihhetî, sihheta mirovî, tendirustiya mirovî, saxlemiya mirovî Tê baş bîtin. Û her wisa dafi'etun lil eza nexweşî dê li mirovî dîr kevin. Taridetun lil edwaî derd. Ha nayê yanî mirov tûş nabîtin. Muqewwiyetun lil qelb dilê mirovî dê bi hêz bîtin tûşî nexweşiyê derûnî nabîtin. Her wisa mubeyyizatun lil wech ser û çavê wî dê nûranî bin, dê ron bin. Muferrehetun lin nefs Derûnê mirovî dê dê xweş bîtin. Muzhîbetun lil kesel, mirovekê kislan û tembel nabîtin. Mirovekê neşît dê bîtin mirovên vêşker. Mirovên vêşker mirovekê neşît e, çalak e. Yanî kar û kiryarê xwe bi diristahî dê ketin. Mirovekê tembel nîne. Muneşîtetun lil cewarîh, Ha her her dê mirovekê çalak e, yanî neşatiya hey. Mumîddetun lil qiwa, An lil quwa taqeta wî dê dê zêde bîtin. Şarihetun lis sadr sîngekê fireh wî dê hebîtin mirovên vêşker. Muxezziyetun lir ruh giyanê wî eve xorak e. Zad e bo ruha mirovî nivêj. Mirovê îmandar dema ku nivêjê diketin û her wekî ruha xwe têr kirî, zad dayiyê. Dibêjtin munewweretun lil qelb dilê mirovî dê ron bîtin, hafizatun li ni'me ni'met dê zêde bin heke mirov nivêjê biketin. Ew ni'metê di Xwedê Teala digel mirovî kirîn dê zêdetir bin bi nivêjkirinê. Calibetun lil bereke bereket dê zêde bîtin bi nivêjê. Mub'idetun mineşşeytan şeytan dê li mirovê nivêjker dîr kevîtin. Eve Îbn el-Qeyyîm Xwedê Teala jê razî bîtin hemî faîdêt nivêjê ne bo me behs ketin. Bes erê baş e madem nivêjê hinde girîngî heye. Taban nivêj girîngiyeka zêde ya hey yanî eker mecal hebîtin û mirov ser nivêjê baxivîtin bi rastî çend xelekek pê divîne ku mirov ser baxivî. Bes bi kurtî em ji ber kêmiya derfetî dê yanî dê bi vê bi tenê bes keyn bes dê bi ho bêjîn ku bi rastî nivêj Girîngiyeka zêde ya heyî. Hindî ke nivêje exîr yanî heke bi kurtî bêjin fayda nivêjê evê ye mirov dê serferaz bîtin. Mirov dê serkevîtin. Lewma dibînî ew mirovêt ku dê serkevin dê çi serkevin du tişta Xwedê Teala dibêjtin. Westeînû bîssebrî wesselat. Heker hîn ketine tengavî û nexweşî û derdeseriya de du tişta yanî du tişt dê bine piştevanê hewa hekenî dest pê ve bigirin. Westeînû bîsebr. Xwe ragir bin. Heke nexweşiyek hate rêka we de, tengaviyek hat, yanî şera da bû, li her tiştekî da bû, bin sebir bigirin. Xwe ragir bin, aramgir bin. Yanî hewa sebir hebîtin, piştî hingê weselat û nivêjê bikin. Sehkenê yanî em çavê xwe dibînin yanî van rojan. Me li Misrê dît, li Misrê ev xelke sebir hebû, xwe ragirî hebû. Li Meydanê Tehrîr de çend roja berdewam bûn û li wêrê jî de her wisa li wêrê Meydana Tehrîr nivêj kir. Daxwaza piştevaniya Xwedê Teala dikir, Xwedê Teala ew bi serê xistin. Westeînû bîssebrî we sirra serkeftina wan e ev du tişte bûn gelî bira. Sebir, xweragirî û selat, nivêj. Îden nivêjê giringiyeka mezin ya hey di jiyana bisilmana de. Heker me bivêtin serkevîn, heker em me bivêtin yanî serferaz bîn dîn û dinya de bila nivêjê bikeyn. Îhtîmamê bi nivêjê bideyn. Çimkî nivêj xîza a ruhî ye. Mirov dê qewî bîtin. Mirov dê bihêz bîtin. Mirovekê yanî mirovekê cuda ye ha, mirovê nivêjker gelekî yê cuda ye li xelkê dîtir. Eve nivêj giringiya nivêjê eve ye mirovî ser têxît mirovê bisilman. Bes erê baş e me çi nivêjek divêtin. Ew çi nivêj e mirovî ser têxît. Erê her nivêjek ew nivêjet ku em bînin gelek caran yanî xelkê me diketin yanî pleze tête camê an li mal nivêjê dê ketin lez lez yanî plez û bez nivêjekê dê ket û dê derkevîtin. Nivêjê dê ketin dê ête mizgeftê. Bes hema derket li mizgeftê derkeft here bînê yê dawetê de. Yanî yê dawetê de. Dawetê diketin û rejbelekê û şahî û dawet û yanî yê dibînîn eve nivêjê diketin. Yê nivêjê diketin tête derve çavê xwe naparêztin. Yê seh kete heramî. Nivêjê diketin tête derve guhê xwe dete heramî. Aha guhê xwe dete xeybetî, guhê xwe dete casûsiyê diketin li ser xelkî. Yê nivêjê diketin tête dête derve yanî direwa diketin. Yê nivêjê diketin tête derve yanî tête sîk û bazara de dê bînî dukandara dê dê mij dê bînî direwa dê ketin dê hîlê li xelkî biketin dê milê xelkî birîtin. Yê nivêjê diketin bes xelkî têşînîtin. Yanî yê nivêjê diketin bes dê zulmê li xelkî ketin. Edalet nîne. Yê nivêjê diketin û û ewamirê Xwedê Teala çiya bi cih nayînîtin. Îden ev nivêje me nevêtin. Ev nivêje nîne ev ew nivêj nîne ew ê ku mirovê bisilman pê ser dikevîtin. Ev ew nîne ku Îslamê emir pê kirî. Inne salate tenha anil fehşai wel munker. Hindîke nivêje, ew nivêja Îslamê divêtin, ew nivêja pêxemberî divêtin aleyhî selatu weselam, ew nivêja Xwedê Teala ji me divêtin evê ye. Ew nivêje ku mirovî kir ku mirov rojê pênc cara çîte beramberî Xwedê Teala. Pênc car û tu ehd û peyman û soza digel Xwedê Teala dubare dikey. Ehdî dê Xwedê Teala ya Reb ez ser rêbaza te bim, ew fermanê te li min kirî ez tetbîq kem û ez ewan nehî û ew tiştê ku te nehî li min kiriye ez wana xwe lê parêzim. Ev ew nivêje te we'dê daye Xwedê Teala û tu bi cih neînî û tu piştî hengê hatiye der tu bi cih neînî ev nivêje çi Tesîr li ser mirovî nayê. Ew nivêj Îslamê divêtin li me, ew nivêja tesîr li ser silûkê me hebîtin. Mirovek bîtin bi rastî yanî mirovek bîtin Îslamê bi diristahî li ser xwe tetbîq ket. Heker em eve bûn, heker evê nivêjê tesîr li ser me hebû, tenha anîl fehşaî wel munker tu nehiya te kir, tu parastî ji tiştêt fahîşe, ji tiştêt xirab, ji hemî xirabkariyê. Yanî te rêz li xelkî girt, tu gel xelkê baş bûyî, te edalet hebû, te direw li xelkî nekir, te hîle li xelkî nekirin, te te zulm û zordarî nekir, te yanî guhêt xwe parastin, çavêt xwe parastin, destêt xwe parast, ezmanê xwe parast, leşê xwe parast. Eva bû nivêjê tesîr li ser te hebû, eva ew nivêj dê te serferaz ketin. Ew nivêj dewî te yanî cihê hindê ku tu serbilind bî, serferaz bî, mirovek bî yê serkeftî bî. Xwedê Teala me hemiya serkeftî ketin. Xwedê Teala nivêjê me li me wergirîtin. Xwedê Teala yanî wel me biketin înşaAllahu Teala ku em ew mirov bîn û nivêjê me ew bin ew ê ku Xwedê Teala ji me divên. Xwedê Teala hemî layekî serferaz ket heta xeleka bêt. Bimînin xêr û xweşiyê de. Xwedaya mezin û dilovan. Piştevanî hemî layekî bîtin û her serkeftî bin. Wesselamu aleykum werahmetullahî weberekatuh.